ترکیه و کومên çekdarên bi ser ve bi hinceta nûjenkirinê kelhane bîhûrî kirine mizgeft. Rêxistiya mafên mirovî li Efrînê dibêjît. Armanca Tirkiye wendakirina nasnameya şûnewarên dîrokên Kurdan e. Rêveberê Rwangeha Sûrî bo mafên mirovî dibêjît. Nava rewşa xirab a Efrînê guhertina demografiyê dizîn û talan bêne piştgixistin. Dizî û talankirin û revandin û kuştin ev bûne bûyerên rojaneyên bajarê Efrînê ku li ser destê komên bi ser Tirkiye ve têne kirin. Ji bilê wan kiryaran jî niha Tirkiye dest bi guhertina kevîntirîn kelha dîrokî li Efrînê dike ew jî kelha nebîhûrî ye. Ku bi mezargeheke êzîdiyan tên askirin û temenê wê li hezar salan beriya zayînê vedgere. Rêxistira mafên mirovî li Efrînê radigihîne, Tirkiye û komên çekdarên bi ser ve li Efrînê destkarî di kelha nebîhûrî ya şûnewarî de kirine. Bi hinceta nûjenkirinê, rûyê wê yê dîrokî û nasnameya wê ya Kurdî guhertine. Li gor rêxistina navborî bi vî karî Tirkiye hewl dide nasnameya Kurdîbûna Efrînê û demografiya wê biguhere û heta jê tê her tiştî bi çanda Tirkî ve girê dide. Li gor raporên beriya nihayên rêxistinên mafên mirovî li Efrînê ji dema dagîrkirina wî bajarî ji alî artêşa Tirkiye û komên bi ser ve û heta niha bêhtir ji 40 cihên dîrokî, mezargehên olî û şûnewarî hatine kolandin û dizî û talankirin. Her derbarê binpêkirin li Efrînê Ramî Ebdurrehman, rêveberê Rawengeha Sûrî ya mafên mirovî rakand ku di vê salê tenê de bêhtir ji 200 prosesên dizî û talankirinê li Efrînê ji alî komên çekdarên bi ser Tirkiye ve hatine kirin. روجانا بنپێکردن لە عفرینê têne kirin. Bi sed hezaran ji xelkê Efrînê derbeder bûne û azarên wan berdewam in. Di vê salê tenê de komên çekdar dest danîne ser bêhtir ji 200 malên xelkên sivîl li Efrînê. Ev milîşiyat ser bi Tirkiye ve ne û tawanên cengî li dijî mirovahiyê li derheqê welatiyên Efrînê de kirine. Me diziya zeytûnan, revandina sivîlan di nava wan de jî jin dîtin. Di vê Efrînê piştgih kirin. Li 18 Adara 2018 bajarê Efrîn kete di destê komên çekdarên bi ser Tirkiye ve û ji wê demê ve ew binpêkirin berdewam in. Beriya niha jî netewên yekbûyî di raporeka xwe de amaje bi rewşa xirab a li Efrînê kirbû rakandibû. Artêşa niştîmanî, tawanên cengî, ji revandin û işkencedan û destdirêjiyê li Efrînê û dewroberên wê kirine. Her wiha amaje bi prosesên talankirin û dizî û desteserkirinê li ser mal û milkên xelkê kirbû. Li Îran û Rojhilatê Kurdistanê 119 kesên dî bi koronayê mirin. Wezareta Tenduristiyê wî welatî belav kiriye. Dê nava 24 demjimêrên borî de 5502 kes bi vayrûsê koronayê ketine, 119 kes pê mirine. Heta niha li Îranê bi giştî zêdetir 54,000 tûjbû bi koronayê mirine. Ser wî milyonek û 109,000 tûj bûne. Bu rêgirtina zêdetira belavbûna vayrûsê koronayê li 330 bajar û bajarokên Îranê qedexeya derketina derve bi dema şevê hate dirêjkirin.